Piştî rawestandina nîzî mehekê ji armançkirinê. Careke din balafirên İsraîlê baregehên rejima Sûriyê li Şam û Hemsê armanc kirin. Zirar gihand rejimê. Ji derna xwecehî Sûrî danezanîn ku ji şeva borî ve ta berbanga sibaha îro balafirên İsraîlê derdora balafirxaneya Şama Navdewletî Ketîbeya Berevaniya Asmanî li devera Dumêr li gundewarê Şamê û baregehên rejima Sûriyê li başûrî û rojavayê parêzgeha Hemsê armanc kirin. Dengê teqînên bihêz li wan deveran hatin bîstin. Li gorî heman jêdaran di encama êrişên İsraîlê de zirarên mirovî li Hemsê Rûdan ambara çekan a Dumêr jî hata teqandin û zirareka maddiya mezin gihişte rejima Sûriyê.